الله أكبر. تفجيرين دو تقینên bihêz li bajarê Reqay hejandin û bi dehan kes navbera kuştî û birîndar de ketin. Li gorî jêderna Xwecahî ku şeva borî û otomobîlekî mayînkirî li nêzîkî rêbendeka Qesed li nêzîkî filkeya En-Neîm li navenda bajarê Reqay roda. Hevdemê wê teqînê teqîneka din jî li nêzîkî bargeha Er-Reşîd lê bajarê Reqay roda. Her li gorî wan jêderan ku di encama wan teqînan de 10 kesan di nava wan de sivîl û zarok jî hene jiyana xwe ji dest dan. û hîn jî amarên dawî yên wan teqînan eşkere nebûne. Rêxistina Daişiya terorî ew teqîn biriya alavên xwe yên ragihandinê li xwe girtin. Beriya niha jî piraniya wan teqînan Daişê li xwe girtin. Bajarê Reqay di cotmeha 2017 de ji aliyê Qesed bi piştevaniya hevpeymaniya navdewletiya li dijî Daişê ji destê Daişê hat rêzgarkirin. Ji bo rêzgarkirina wî bajarî jî bi hezaran ciwanên Kurd ku li ser destê PYD ji bo leşkeriya neçarî hatibûn revandin şehîd bûn. Lê navbera dem û demekî de teqîn û terorkirin û êriş lê ser bajarê Reqay û gundewarê wê derdikevin. Herwiha beriya demekî hejmarek xwe nîşandan li gundewarê Reqay hatin encamdan tê de bargehên Qesed hatin şewtandin.